We would like to have a peace. Ku em cî jî hazir kirine yani em spasî I would like to thank you and thank those who helped us to. In Syria, this centralized government will create many conflicts. Lê dewleta Tirkiyê fırsat nade vê tecrübeyê. Unfortunately, Turkish government is not giving chance. Bên avêtin hûn wek dibin mizgîniyê bibîsin. Ji bo Sûriye giştî jî dervî çareseriya yani Sûriyeke federal wê derfetê aşitiyê tune be. Wê rê yani nivda Sûriyeke merkezî rê pêşiya şerê navxweyî vedike kuştinan, intiqaman yani wek serhildanê ê kevnare ê ku navber wan de rê pêşiya viya vedike. Ji bo wê Sûriyeke federal dikare aramiyê bînê, demokrasî bînê, wekhevî bînê ji bo mafê jin, ji bo mafê pêkhateyên ol her kesekî. Şervanên PKK hatibûn li dijî DAIŞê kêleka me şer kirin, her wiha pêşmerge jî hatibûn. Hêjmarek çûn, hêjmarek mane ew jî gazî ne, birîndar in, nexweş in, bi emr in. Ev in ê ku mane, ewana jî wexta ku rewş ew bibe ew zaten derdikevin wê biçin. Em bi hêvî ne ev pêvajoya ku li Tirkiye dimeşê encam bigire, bi ser bikeve, yani çareseriyekê bîne bi xwe. Çareseriya pirsgirêka Kurd, çareseriyê wek aramî ji bo hemî herêma Rojhilata Navîn tîne, vê qenaetê de. Pêvajoyeke aşitiyê dikin û hem jî şerê xwe di asta herî jor de hem bi daxuyanî û hem jî bi pratîk di astê herî jor de şerê xwe berdewam bike li dijî Kurda ev ya tiştekî pir binakok e dur. Yani berxwedanê ku hêzê me nîşan didin jî ne normal e, berxwedanek ne normal e. Em hewl didin îtîfaqa Kurda çê bikin. We hope that we can gather all Kurds together. Bi taybet navber Kurdê Rojava da hem hewldanê diyalog pêşxistin hem jî gihaştina îtîfaqê û bi Kurdên perçê dî re jî nava rewşê îtîfaqê de em viya tiştekî pir masîrî dibînin di vê demê. Hineka dikişînê aliya xwe, hineka dijî wana derdixînê. Em li dijî van siyasetan û em dibêjin gereke êdî dem hatî ku em her kes hişyar bin û em girîngî bidin îtîfaqa hundirîn.